Di heyama di rojan da sê teqîn li bajarê Serêkaniyê Kuljer destê artêşa binavê niştimanî rodan û bi xwe re ziyanên madî û canî rodane. Duh li filkeya Elcoz ya Serêkaniyê teqînek biriya motorekî mayînkirî roda ku di encamê de yek kes hate kuştin û 5 kesê din jî birîndar bûn. Di heman demê de jî mayîneke çandî li nêzîkî şaredariya Serêkaniyê teqiya. Beriya ve her du teqînan bi rojekê. Teqînek biriya otomobîleke bomberêjkirî li cada Kornêş ya Serêkaniyê jî roda bû û du kesan jiyana xwe ji dest dabûn û du kesên din birîndar bûn. Di heyama meheke borî da zincîrek teqîn li navçeyên Rojavayê Kurdistanê hatine encamdan û bi dehan sivîl bûne qurbanî. Rojê 11 meha borî teqîneke mezin bajarê Qamişlo hejandibû û bi xwe re hejmarek şehîd û birîndarkirine qurbanî. Teqînek li Babê jî biriya otomobîleke bomberêjkirî re hatibû encamdan. Di encamê de 19 kes bûne qurbanî ji wan 13 kes sivîl bûn, ziyanên madîyê mezin bi xwe re anî bûn. Rojê 10 meha borî jî li bajarokê Silûk ya bakurê gundawarê Reqayê teqînek diriya otomobîleke bomberêjkirî re li pêş nanxaneyê El Cebrî hatibû encamdan û nêzîkî 10 kesan hatine kuştin û birîndar bûn. Meha borî jî teqîneke tund bajarê Girê Spîyê hejand. Di encamê de 13 kes ji sivîl û çekdaran hatine kuştin û derdora 30 kesê din jî birîndar bûn. Ji encamê operasyona Tirkî ya binavêkaniya aştî her du bajarê Serêkaniyê û Girê Spîyê ketine jêr kontrola artêşa niştimanî. Di encamê de bi hezaran sivîl derbeder bûn û bi sedan jî jiyana xwe ji dest dan û birîndar bûn. Di heman demê de teqîn li navçeyên jêr kontrola her du aliyên nekûkdar berdewam in.